دبستان. Ez ê biçim dibistanê. Pirtûk. Law di oda xwe de pirtûkekê balkêş dixwîne. Şanû. Ka em biçin şanûyê. Berjewend. Wî ji ber berjewendiya xwe xaniyê xwe firot. Dermanxane dermandî. Dermanxaneya herî nêzîkî ye tendurustî. Ji bo tendurustiyê divê her roj çend rûpel bê xwendin. Şaredarî. Karê merivên min şaredariyê hebû. Firoşkî. Piştî firavînê ez ê biçim firoşkiyê û amûrên mitbexê bikirim. Dadgeh. Wijdan dadgeha herî bilind e. Wijdan. Wijdan dadgeha herî bilind e. Pêşangê. Li taxa me pêşangeyek nû hatiye vekirin. Parkîdanî. Parkîdaniya malbata wî li ser têkbereyên elektrînîk e. Neqşe. Ez dixwazim neqşeyekî bajar bikirim. Name. Sibê ez ê înameyek ji te re bişînim. Ferheng. Ferheng ji bo rastnivîsê pir girîng e.